Lambeyê hestî pişt. Kurmik. Kurmikên pehn û teniya gamêş. Ev kurmik di roviyên mirovan de jiyan dikin. Bi pîsîtiya mirovan ve ji derve tê dayîn û derbasî nav giyayan dibe. Dema ku ev giya ji aliyê beraz an gamêş ve tê xwarin, Ev hêk derbasî pergala hilandinê ya wan dibe. Dema ku ev hêk derbasî pergala hilandinê dibe, çêlik ji hêkan derdikeve û bi riya xwînê derbasî nav masûlkeyan dibe. Li derdora çêlikan perikeke hişk çêdibe û jê re kurmikên bi kîs tê gotin. Ji vê demê teniya tê rewşa kurmikên bêkîs re dema navber tê gotin. Kurmikên bêkîs dê de vedibin, pişt re derbasî roviyan dibin, mezin dibin têne rewşa tenyayê. Bejna wê bi qasî 5 heya 8 mitre. Di roviyan de bi awayekî dagirkerî jiyan dike, li ser tîmarên ku hatî helandin tîmar dibe. Ji tîmara mirovan re dibe hevpar. Mirova ku tenya diroviyên wî de heyî ne birçîbûn lêdana gideyê, zûkçûyîn û bêxewî li gel wî tê dîtin. Rikên zirav, îskerês, Trîşî, Oksiyur. Îskerês dirovên mirovan de jiyan dike. Kurmika me 20 heya 40 santîmetre, yê nêr 15 heya 25 santîmetre. Kurmika me hejmareke zêde hêkan dike. Hêk beriya pergala helandinê ji derve ve tê avêtin. Tovla hêkan stûr e, ji sermayiyê bandor nabe. Beriya ava qirêj û tîmaran derbasî pergala helandinê dibe. Di girdeyê de tovla wan hûr dibe, azad dimîne û bi wî awayî derbasî laş dibe. Tirêşî di valatiya roviyên mirov, beraz û hin lawirên bi memik de jiyan dike. Gilekî bi ziyan in. Dive goşt baş were pejandin û bi çavderiyê be. Oksîyor piranî di roviyên zarokan de jiyan dikin. Yên mê ji bo hêkan bikin şevê bi riya anûsê derdikevin ji derva. Bi xwarinên hêkan ku dikeve nav neynokên zarok derbasî nav pergala helandinê dibe. Kurmikên bibazin, kurmika erdê. Kurmikên erdê yek ji kurmikên bibazin e. Laşê wan ji hejmarek bazin hatiye holê. Kurmikên erdê di nav axê de jiyan dikin. Bi zêdahiyên şênatî û lawiran tîmar dibin. Tîmaran xwe bi devên xwe digirin. Di dema helandinê de kurmikê erdê bi riya anûsê axa ku dixwin diavêje ji derve. Bi vî awayî bêhindana axê de roleke girîng dilîzin. Di vî alî de lawir ne bi sûd in.